Sala dila kengî bi xêr tu bê buhar. Em cejna Newrozê pîroz dikin ji hemû Kurdê xwe re û xortê me ji derve re, ji Dergîsiyê Porsîn re û ji apê Şivan re, ji Aştî re, ji apê Salih re, apkê li Kurdistanê Şerîfê û em ji hemû Kurda re. Bi rastî îro cejna Newrozê, cejna Newrozê li miletê Kurd giştî pîroz dikim û cejna dayika xwe jî pîroz dikim. Belê va ana min Newrozê ne bes bi Xwedê Newroz ne wek ê berê îsal kom tune bû, weda ne xweş e, xelk jî ne wek ê berê ne. Em ana derketine seyran û xelk giş derketine bes dîsa jî wilo bi aramî û bi xweşî derpas bi. Cejna Newroza we pîroz be li hemû dayika, li camê, li xeswamê, li hemû pîrekê dilşewitî. Ez Newroza we hema pîroz dikim li her çar perçeyê Kurdistanê. Newroza îsal Newroz gelkî xweş e bes wilo hefle bûye wek ailî bes xweş e ew jî bi kêf û xweşî derbas dibe. Newrozê li gelê Kurd kişî pîroz dikim û gelkî îro kêfxweş im bi Newrozê. Em nema wek berê şahiyê dibînin. Newrozê me nema wek berê xweş in. Dema berê de meşakil tune bûn, xweş bû, em bêtir kêfxweş dibûn. Dejna ca xwe jî dayika xwe jî pîroz dikim û silavê me ji hemî gelê Kurd re heye. Ez vê Newroza hanê li heta parçeya Kurdistanê pîroz dikim. Çi dayik hebe li wan pîroz dikim û bi rastî ev Newroz ne wek hesalê çû bû xweş bû. Îsal gelekî zehmetî heye. Ne wek Newrozê me nî berê em dihatim dilekî xweş bû bi rastî îsal dilekî xemgîn em hatine. Me tê kêf wek kêfê berê neketî dilê me de. Cejna we pîroz dikim, cejna we hemû dayikê dayik û bav û cejna hemû parçeyê Kurdistanê dikim hemû Kurd bi hêviya me ew roj Ge hemû Kurd bûban dest me, negotiba ev ya wilo ye û viya wilo ye, ensirî tune ba. Lê nû hemû Kurd bi rastî dilê me gelekî şewitiye. Me me dixwest ev rojaya ji wilo xweştir be bes wa wilo jî derbas bû. Sebeta cejna Newrozê miletê Kurd û Kurdistanê jî pîroz dikim û temamê Kurda pîroz dikim û em keyfxweşî ne bi keyfxweşa eda Newrozê û bi xêr û selametiyê biqede û başiya we înşallah û keyfxweşî be. Ez vê Newroza han li miletê Kurd yek bi yek pîroz dikim û li hemû dayikê li dinyayê pîroz dikim û ev Newroza îsal xweş e kêf heye bes ne wek kêf her salê ku diçûn yanî ew kêfa berê ev kêfa han nabo kêfê berê û her salê ku diçûn. Eyda we pîroz be bi xêr û silamet çavê me li vê roj bi xêr û silamet silava Salih dikim selam dikim şivan dikim Siîdiya maçî zarokê xwe giştika dikim bi xêr û silamet ev sala jî bi xêr û silamet ser me re me û hevalê me û. Ehlê me û kurmancê û misilmanê me gişî. Cejna we pîroz be.